gelek hunermendên ji Efrîn, Serîkanî û Kobanî li Stenbolê di pêşangeheke hunerî de bi tabloyên xwe yên cihew ciyawaz gihiştin hevdû û di ser tabloyên hunerî re kultur, dîrok û serpêhatiya milletê xwe nîşan dan. Her hunermendek girêdayî ve bi axa xavaya bi dîrok û xavaya. Em gavam derketin ji Efrînê me bixara xem û hayalê xwe me giştekanî tûk kirin me anîn. Em pêrpangî bîn, em bijiqîn emal dinyayê. Mesaja me ji silahê qewatir e. Rengê me ji silahê qewatir e. Ji tong û bomba qewatir e. Em bi firçayê xwe dixebitin. Em bi rengê xwe, mektûba xwe, mesaja xwe digînin her derê. Her tablo behsa çîrokeke cuda dike. Di hinekan da kêfxweşî, di hinekan de jî êş heye. Ev resim ev jin serîkaniyê ye nabîne wek min got ez dixwazim got îro ev resma wê got cema hazir be got ez dixwazim ew jî vê tabloya xwe bibîne ji ber got ew dinyayê nabîne min dixwast ez nas bike got tişkî wilo ez jêr diresmînim ane û wek min jî got ez jinê mezin dixwazim biresmînim ji ber got ev êşa jiyana xwe de derbas kirin gişî li ser wecihê wê derketiye li ser destê wê derketiye. Karê hunerî heger di hindirê wê de cewherek tune be û ser bingehek insanî tê tune be mesajek tê tune be zaten ez dibînim ew kar zîf e. Tabloyê min gişî ser penaberî ne li ser ew zarokek sermayê de ew pîr û kal ew jinê hanê perîşan dibin di kampa de ser wana yani eşikê millet e. Gelek hunermendên ji welatên Ereb jî beşdarî pêşangehê bûn, di pêşangehê de hunermendên beşdar xastin ku xelq zêdetir bala xwe bide ser karên hunerî. أنا من عمري 6 سنين برسم. من لە تەمەنی 16 ساڵیدا دەستم بە شێوەکاری کرد دواتر بەردەوامیم بە خوێندنی خۆم لەسەر هونەری شێوەکاریدا من هەوڵم داوە لە تابلۆکانی خۆمدا ڕەسەنایەتی و ڕۆحی ژیان و ژن نیشان بدەم و دەمەوێت حەز و دڵخۆشی بۆ تابلۆکانی خۆم هەڵبژێرم. Hunermendên Kurd beşdarî pêşangeha ji hêla komeleya tabloyên bêsînor ve hat esaskirin bûn, rojên bê beşdarî pêşangehên li welatên cuda jî dê bibin û di ser tabloyên xwe yên hunerî re peyama xwe ya aştiyane dê bigihînin mirovan. Ercan Kurdistan 24 Stenbol.